Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min got Rebbê alemê ya. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî Xwedîya Xwedê Teala di cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Di duwê heyva Zilhiccê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam got duwazdehê heyva Tîrmehê ya heyva Temûzê ji sala 2021 Roja Duşembê li gundê Xelîla gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu ji sûretê Şuera ayeta yekê ji destpêka wê heta ayeta nozdeha înşallah ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û şerîeta ku Rebbê alemê ji me re şandiya înşallah em ê guh lê bikin ka bê Rebbê alemê ji me re çi dibêje Bismillahirrahmanirrahîm Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi însan bin, çi heywan bin, çi şeytan bin, çi cin bin, çi melayket bin. Misliman bin, kafir bin ferq nake li vê dinyayê xwe Teala nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê Er-Rehîm Roja qiyametê dê Xwedê Teala rehma xwe, nimetê xwe, riza xwe, qenciya xwe, ceneta xwe li mislimana tenê dike û xezeba xwe li kafira dike. Ta Sîm Mîm Tîlke ayatul kitabil mubîn Muheqeq avana ya Muhammed ayetên wê kîtaba ku hemû tiştî ji me re eşkere dike. Heq û batil ji me re vediqetênê û ji me re eşkere dike. Yanî heqiyê jî û batilî jî ji me re beyan dike, ji me re şîrove dike û ji me re datînê ber çav. Yanî yekî got bê ez dixwazim heqîqetê fam bikim ka çi heq e bila li vê Quranê mêzênê. Yekî got bê ez bixwazim ka tiştê batil û pûç çi ye bila li vê Quranê mêzênê wê tiştê batil wê ji me re bibêje. Bi vê Quranê heq û batil tê berçav, tê fêhmkirin. Ya Muhammed lealleke baxi'un nefseke tu nefsa xwe tu dikujê ella yekûnû mu'mînîn ya û hindik maye ku tu xwe bikujê ji kul û derd û qehrê ku îmanê nayênin yanî ji ber ku ev kafir Îmanê nayênin hindik maya got xwe bikujê ji kul û derd û ji qehre tu xwe bibeecênê tu xwe bikujê. Yanî ya Muhammed xwe nêşêne. Ber wa nekeva. Di ber wa de xwe neqeherêne. Tu wezîfa xwe dikê. Tu ji wan re dibêjê êdî îmanê têne nayênin xwe zêde xwe di ber wa de xwe nekuje. Xwe di ber wa de xwe neqeherêne xwe nebeecêne ya Muhammed. În neşe heger ku em bixwazin nunezzil aleyhim em ê bi ser wa de bişênin mîne semayî ayeten em karin ji ezmana ayetna bişênin fezallat a'naquhum leha xazi'in ku êdî stûyê wan ji van ayetê me re xwe bitewênin. Yanî teslîm bibin. Yanî ku em bixwazin em karin bikin ku îmanê bênin. Lê belê vaye te wezîfa xwe kir. Heger bi vê îmanê tênin bila bênin. Wekî dî em ti ayet nedî em naşênin ku em bixwazin bişênin em karin bişênin. Lê belê we ma yatî min zikr min er-Rahmanî muhdesin. Ti Zikrek yanî Qur'anek ji teref Xwedayê Rehman ve ku nû tê îlla kanu anhu mu'rizîn îlla berê xwe jê diguherênin. Yanî ji teref Xwedayê Rehman ve çi zikrek, şîretek, bîranînek, we'zek, ayetek ji Qur'anê ji wan re tê yeke nû mu'rizîn evane çi dikin berê xwe jê diguherênin îman û baweriyê pê nayênin. Yani ev ayetê ku ji Qur'anê em dişênin ji bo îmananîn û baweriya wa besa kafiya. Lê belê berê xwe jê diguherênin. Feqed kezzebû evana çi dikin wan ayeta li virê diqulbênin. Îman û baweriyê bi wan nayênin. Îdî Xwedê Teala dibê feseyetîhim. Wê di pêş de wê bi ser wa de were enba'u ma kanu bihi yestehzi'un aqûbeta wa tiştê ku henek û tinazê xwe pê dikirin wê bi ser wa de were. Yanî ku henek û tinazê xwe bi roja qiyametê dikirin, bi ezab dikirin, bi cehenemê dikirin, digo ma wê kengî ezab ser me de were. Ka ew ezabê ku tu dibêjê de bila were. Êdî Xweda Teala Ku ew tişta ku henekê xwe pê dikirin, aqûbeta wan wê di pêş de bi ser wa de werî. Ewelem yerew, ma qey ev kafir namêzênin ji xwe re, îlel arzî, ma ji xwe re li erdê namêzênin. Kem enbetna fîha, me gelek tê de şîn kirina, yanî gelek. Min kullî zewcin kerîm ji her texlîtê geya ê xweşik û spehî cotecot me çêkirina. Yanî ji her texlîtî me şînayî, çandinî, dar, dartewl, geya, fêkî, taam, her texlîtê xweşik û spehî cotecot me xuliqandiya. Ma ji xwe ne li wan namêzênin. Înne fî zalîke le ayeten, muheqeq di vana de ayet û ders û îbret hene, dîlalet hene li ser qudret û yekîtî û ezemeta Xwedê Teala, lê belê wema kane ekseruhum mu'minîn, dîsa zehfê wana îman û baweriyê bi Allah Teala nayêne. Yanî her geyayek, şînayî, fêkiyek, Tamek, darek, avana, kulîlkek Xwedê Teala got çêkirine ha ev tenê ji bo naskirina Allah Teala, ji bo teslîmbûna jê re û qudreta wî ku mo nas bike ev tenê bes in. Lê belê dîsa çi dikin? Wa ma kana ekseruhum mu'minîn zehfê wan dibê îmanê nayênin. A mesela di binê vê mêwa ku ha niha em sekinîne meze di ser me de, di bin siha vê mêwê de em dixwênin. Ev tirhê ser me re. Mezene şîraniya wê, rengê wê, tehma wê, vîtamîna wê, xweşiya wê tam Xwedê Teala wilo çêkiriya li gorî mewsima havînî ji bedena însanî re niha bedena însanî ne pirteqan û û mandaliya û filana dixwazê. Bedena însanî Xwedê Teala Çê kiriye ku niha şebeşa, petîxa, tiroziya û tirh û hejîr û tiştê wilo. Mezê Xwe Teala ji me re çawa xuliqandiya avana çê kirina û ha tenê ji bo yê îbretê bes in lê belê dîsa zehfê wana îmanê nayênin. Ve inne rabbeke lehuvel ezîzur rehîm Muheqeq Rebbê te yê ezîz e yanî xwedî qewet e Heyfa xwe li kafira distênê yanî întîqama xwe li kafira digirê û Er-Rehîm û ji bawermendan re jî xwedî rehm e. Çima ku El-Ezîz yanî vanê ku îman û baweriyê pê nayên Xwe Teala dibê ez î ezîz im. Yanî ez î xwedî qewet im Ez ê heyfa xwe li kafira hilênim, yanî ez ê cezayê wa dima wa û ez rehîm im ji bawermenda re. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne, We îz nada Rabbuke Mûsa. Vê jî bi bîr bêne ji wa re, wexta ku Rebbê te bang li Mûsa kir, gazî Mûsa kir, di wê şeva ku Ji Medyenê vegera ew pîreka xwe ehlê xwe bi hev re wî di wê vegerine Misrê di şevekê de ji dûr ve agirek dît got ji ehlê xwe re got got ka hûn vê dê bisekinin ez ê çim cem wî agirî ka bê em hinekî ji xwe re nayênin yan em rêkkê ji me re bêjê ha Rebbê te gazî wî kir got çi Enî îtîl qewme zalimîn. Got ya ya Mûsa got here cem wê komela wî qewmê zalim bi resûltî here wê dirê here cem wa. Enî îtîl qewme zalimîn. Qewmê wî qewmê Firewn qewmekî zalim bûn. Got çi dikirin? Zulma got îbadet ji xeyrî Allah ji îlahê sixte re dikirin. Got Firewn got got ez îlahê we me ez Rebbê we me. Hava bi vê nakê bûne zalim. Bûne muşrik. Xwe Teala dibê inne şirke la zulmun azîm dibê şirk zulma mezin a. Mezê Xwe Teala dibê here cem wî qewmê zalim. Ê Xwedê Teala ji pêxemberan re wilo gotibê. Û Xwedê behsa vê dike yanî mana vê çi ye alim warisê pêxember a dibe ku ew jî her tim hene cem qewmê zalim. Komeleke zalim li ku dê hebe em alim heger tu bê ez alim im ez warisê pêxember im dibe ku tu herê cem wa. Yanî tu ji zaliman re dibe ku tu heqîqetê bêjê û tu zulma wan nav çavê wa bixê. Ê em çi dikin? Em qet behsa zalima nakin. Ê ku zulma mezin jî dikin û ê ku zulma piçûk jî dikin. Ê ji xwe ê ku zulma mezin dike ew ê zulma piçûk jî bike. Ew ê ku zulma piçûk dike ji bo ku zulma mezin dike heta ku zulma piçûk jî dike. Zulma piçûk ku heqê însana ji însana bistênî. Heqê zulma mezin ku îdî heqê Allah Teala ji Xwedê bistênî yanî heqê hakimiyetê û îlahtiyê û rebbîtiyê ji Xwedê bistênî. Divê ku îdî alimê ku dibê em warisê pêxember in Divê gona xwe ew jî her tim hene cem zalima û zilma wan nav çavê wan bixin. Yanî waristiya pêxember ne ew e ku tu li pêşa cemaetê tu li mêj bikê û tu azanê bidê û heger cenazekî, mevlûdekê, nîkahekê te kir te çend ayet û hedîs te gotin di derheqê li mêj û rojî û hec û zekatê û qurbanê û aqrebaya û qenciya dêwbava û aqrebaya û paqijiyê de ne ew e ku te çend ayet û hedîs gotin tu bûyî warisê pêxember. Waristiya pêxember a ew e Ku her tim hene cem qewmê zalim û zulma wa ji wa re bêjin. Ew qewmê zalim ku kî ne? Qewme Fîrewn e. Herne cem qewmê Fîrewn. Wana zulm li xwe kiribûn. Ku çi dikirin? Bi Allah Teala bûbûne kafir û zulm li Ben Îsraîliya jî dikirin. Ku çi dikirin? Ben Îsraîlî dikirine kole ji xwe re wa di îş û karê xwe de dişixulandin û ji xeyrî Allah îbadet ji Firewn dikirin. Îdî ji wan re bêja Ela yetteqûne Ela yetteqûne Ma teqwayiyê nakin yanî bila teqwayiyê bikin. Here ji wan re bêja ku ma teqwayiyê nakin yanî bila teqwayiyê Allah Teala bikin yanî bila ji emr û fermanê wî re bila teslîm bibin. Qala Îdî Hezretî Mûsa got, Got Rabbî, ey Rabbê min, înnî axafu en yukezzîbûn. Ez ditirsim ku min li virê biqulbênin. Ez ji vê ditirsim. We yezîqu sedrî û êdî bêhna min teng bibe, dilê min teng bibe bi sebeb wê tekzîbê. Û we la yenteliqu lîsanî û zimanê min êdî negerê ku êdî heqê rîsaletê bênê cih. Fe ersil îla Harûna bal Harûn ve jî wehyê bişêne yanî ez û Harûn bi hev re Ji bo ku em vê rîsaletê em bêne cih. Û welehum aleyye zenbun û ji wan re weke sûcekî min li biwara wa heye. Yanî ji bo ku hingî Hezretî Mûsa beriya pêxembertiyê tê yekî Qibtî, yekî ji qebîla Firewn kuştibû. Yanî weke ez cem wa ez ê sûcdar im, fe axafu en yeqtulûnî, ez ditirsim ku min bikujin bi sebeb wî sûcê ku berê min kiribû, yanî min yekî ji wa kuştibû. Îdî qala Xwedê Teala got, Kella, got nexêr, got te nakujin. Fezheba bi ayatîna, hûn her du, yanî tu birayê xwe yê Harûn, hûn her du herin bi ayatîna digel ayetê me herin. Bal Firewn. Naxwa pêxember wextê ku çûne cem zalima, cem wan îlahê sixte û Rebbê sixte û çûne cem wan taxûta bi çi çûn? Digel ayetê Allah Teala bi xwe re birin û çûn. Ê niha jî di huzûra qiral û padîşaha de alim zehf in. Alim diçine huzûra padîşaha, diçine huzûra sultana Lê ne bi Quranê diçin, ne bi ayetê Allah Teala diçin. Li gorî xwesteka wa diçin. Wê antlaşma bi wa re, wan taxût û îlayê sixte re teslîmiyeta xwe ya ji wa re didine nîşandan, îmze dikin û diçine huzûra wan e. Yanî ayetê Xwedê Teala hemû bi xwe re nikane bibine huzûra wî zalimî û wî taxûtî. Divê ku em van ayeta hemûa bêjin di huzûra wî de, wê ne li hesabê wî bê, wê bixeyidê, wê me ceza bike û wê menfîeta dinyayê ser me qut bike. Divê digel ayetê min herin. Ê niha alim diçine huzûra qirala û padîşaha ayetê Xwedê şûn xwe ve dihêlin, ayet ne ku ne li hesabê wan e. Nabêjin û ayetê ku li hesabê wan e dibêjin. Ê pêxembera wilo dikir, alimê warisê pêxember bê wilo kê. Go wilo neke ne warisê pêxembera ya. Inna ma'akum ezî bi were me û mistemi'ûne. Em hesa we dikin. Yanî li vê Xwe Teala meza garantiyekê dê. Yanî hûn herin ez jî bi we re mam. Ez jî bi we re mam. Nexwe wextê ku alim jî ayetên Allah Teala bê sansor, bê meqes, bê embargo herin di huzûra zalima de bêjin wê Allah Teala bi wa re bê. Fe'tiya Fîr'ewne herne cem Fîr'ewn û feqûla jê re bêjin Înna Resûlû Rabbîl Alemîn muheqeq em Resûlê Rabbê Alemê ne. Herne cem Fîr'ewn. Mesela ewil dibê ku hûn ji Fîr'ewn dest pê bikin. Ey Mûsa, ey Harûn herne cem Fîr'ewn. Bêjin bê em Resûlê Rabbê Alemê ne. Yanî vê rîsaletê, vê wehyê, vî dînê min ewil ji serokê dewletê, ji mezinê wê dewletê, ji Firewn dest pê bikin. Ne ku hûn behsa Firewn qet nekin, hûn bê em wî ji xwe adiz nakin, bila ser me nexeydê, bêhna wî teng nebe, em ê hêdî piçiko piçiko ji milet re bêjin wilo çênabe. Hûn ê ewil hene ba Firewn yê ku îş destê wî de ew îş xira dike, ew xwe dike îlah, ew xwe dike Rebbê sixta. Ewil hûn ê ji wî dest pê kin. Ku ew rast bû wê milet jî pê re rast bê. Mesela alim her tim behsa herambûna Iraqê dikin. Dibê Iraq heram a ji milet re dibêjin di camiya de, di televîzyona de, di taziya de, di hemû devera de. Alim behsa herambûna îçkiyê Iraqê dikin an nakin? Dikin. Dibê îçkiyê nebexwin pîs e û zerar e nebexwin. Ê temam Tu ji milet re dibêje nebexwe ser çava bêja ê yê ku wê Iraqê çê dike ew fabrîqa çê kiriya û ruxset û îmze jê re kiriye kî ya? Ewan sultan û padîşahan a. Ê de ji sultan û padîşahan re jî bêje bê ey sultan ey padîşah tu çima vê Iraqê tu çê dikê û fabrîqa wê tu ruxset dikê û îmze dikê û tu ji milet re tu tênê ber destê milet. Ê de vê jî bêja. Vê dirê nabêjê. Her tim ji milet re dibêje dibê bi qumarê nelîzin. Qumar tiştekî pîs e, heram e, guneh. Temam ey alim tu behsa herambûna qumarê dikê ser çava. Ê deydi ev qumara ku bi destê sultan û padîşaha, bi destê dewletê weke superteto, superleto, millî piyango çê dibê, êdî çima tu behsa wê nakê? Tu dibêjê zina herama xwe zinayê dûr bikin temam her tim tu ji milet re dibêjê ey milet zina herama zinayê nekin ê ser çava ê ê zina di qanûnê de serbest e. Bê nîkah kurik û keçik bi hevdû re bibine sevgilî zilam û pîrek serbest e. Ji xeynî wê malê zinayê kerxane genelevî ê ma ne bi destê dewletê ê de ey dewletê re bêje ey dewlet tu çima vê zinayê serbest dikê? Tu çima vê mala zinayê tu va pîreka di vir de tişixulênê û vî miletî vî zilama tu misada wê li vir didê û tu wê dirê dikê bin kontrola xwe de û tu esker û polîsê xwe dênê nobetçî li wê dirê û tu vêrgiyê ji wa distênê. Ya tu behsa herambûna zinayê dikê ser çava ê de behsa vê jî bike. Faîz eynî wilo dibê faîz heram e neke. Ê ser çava tu ji milet re dibêjê ey alim tu ji milet re dibêjê tu dibê faîzê neke tamam baş e. Ê ku wê faîzê vekiriya, banka ruxset kiriye, îmze kiriya, faîz kiriye her tiştî de kî ya? Dewlet. Ê de ji dewletê re jî du gotina bêjam. Mize Rabbê alemê dibê hene ba Firewn. Naxwe ewil dibê ku sereke dest pê bikê. Bêjin bê em Resûlê Rabbê alemê ne û en ersîl me'ana ben Îsraîl. Ben Îsraîliya bi me re bişêne. Malûm e vî Firewnî Benû Îsraîlî ji xwe re dişixulandin, zulm li wan dikir. Di îş û karê xwe de wan ji xwe re dixebitan. Mesela ku behsa vê meseleyê jî bike. Benû Îsraîlî ya bes zulmê li wan bike û wan ji bin kontrola xwe derxe, vê zulmê li wan neke, bi me wan bi me re bişêne. Naxwe wê kêlîkê nexweşiya wî Firewnî çi bû? Yek ji vê ew bû ku zulm li Ben Îsraîlîya dikir. Divê ku behsa vê meselê jî bike. Qet behsa wê neke çênabe. Naxwe wextê ku alim warisê pêxembera jî çûne cem serok û mezinekî, ji xwe divê ku ayeta Xwedê ewil bêjin bêje Allah Teala re teslîm bibe. Qanûnê xwe rake û yê Allah Teala bike anayasa. Qanûnê xwe neke anayasa. Ji Rabbê Alemê re hakimiyetê bide Rabbê Alemê. Divê ku behsa vê jî bikin û bêyî dî wê kêlîkê nexweşî çi heye divê ku behsa wê nexweşiyê bikin. Qala îdî Firewn jê re got, Elem nurabbike fîna? Ma tu di nav xwe de, me tu li saraya xwe de, di mala xwe de, ma me tu xwedî nekirî? Ma me guh li te nekir? Welîden wextê ku hê tu zarok bûyî. Malûm e Xwedê Teala wilo çêkir ku ev Mûsa hê bi zarokatî kete saraya Firewn de û di saraya Firewn de mezin bû. Xwedê wilo çêkir. Ê Firewn got ma me tu bi zarokatî di nav xwe de, di saraya xwe de ma me tu xwedî nekirî, me guh te nekir. Welebiste fîna min umûrîke sinîna û û gelek sala emrê xwe te li cem me qederê 23 salî te di nav me de derbas nekir. Ve fealte fealteke letî fealta û tişta ku te kirî te kir. Tê ku te yekî qibtî te kuştibû. Ve ente mînel kafirîn û tu hê jî nankoriya va qenciyê me kê. Tu ji kafira yî. Ev Firewn ji Mûsa re dibêje, dibê tu ji kafira yî yanî wê qenciya ku me li te kirî tu wê înkar dikê. Tu wan nîmetê me wê qenciya me ya ku me li te kirî tu red dikê. Kafir mana wê çi ya? Ê ku qenciyê nebînê. Wê nîmetê înkar bike. Mesela Firewn li vê dê qencîkek li Mûsa kiribû ku wî di mala xwe de xwedî kiribû. Dibê tu çima vê nîmeta min tu qebûl nakî û tu li ber min rabûya. Ê de êdî kafir ku êdî nîmetê Allah Teala qebûl nekin û li ser erda Xwedê weqa nîmetê Xwedê bixwin û vexwin û hê jî çi dikin? Qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Va nîmetê Xwedê nankoriyê jê re dikin. Tu va nîmetê Xwedê tu dixweyî tu vexweyî îstîfadê jê dibînê, ê de naxwe heqê va nîmeta bêne cih, heqê va nîmeta got çi ya? Got teslîmiyeta ji Rebbê alemê û ji qanûn û nîzam û şerîeta Rebbê alemê tu ji vê re teslîm bibê. Wextê got tu jê re teslîm nebê, ava tu bûyî kafirê bi Allah Teala, yanî tu ew nîmetê Xwedê û qanûn û nîzama Xwedê Teala tu heqê wê te neanî cih. Belê. Gelî temaşevana Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu yê got selam li me dana em dê aleykum selam ser çavar hatin. Em ê li vê dirê dersa xwe bi dawî bikin. Sûretê Şuara. Şuara ew sûretê Qur'anê gotê de behsa şaira dike. Şair yanî vanê ku şi'ra, helbesta, şerqiya, kilama dibêjin, sanatçî, şi'r, şiîr. Rebbê alemê di vî sûretî de behsa şaira dike, behsa sanatçî û şerqîciya dike, van kilambêja, va dengbêja, va hunermenda, va hozana behsa wa dike. Dibê avana ê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Yanî ew şair û sanatçî û şerqîcî, kilambêj û dengbêj û stranbêj dibê ev e pîs ji rê derketî ne, ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Xwe di her niwalê de xwe noq dikin. A ev sûret loma navê wî bûye sûretê şaira. Yanî sûretê kilambêj û dengbêj û sanatçî û şerqîcî ya Rebbê alemê behsa wa bi pîsîtî dike. Dibê ew e pîs in, ê weke wayê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja bimînin di xêr xweşiyê de Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu we axiru dawana en elhemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rebin ku Rebbê alemê ye.